Belê temaşevanên hêja êrîşên li ser erdê bi taybetî jî li Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hem li dijî HSD hem jî li dijî binkeyên hêzên hevpeymaniya navdewletî zêde bûne. Em derbasî Vienna ya Nemsa dibin, Nîzar Mûsa endamê desteya siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye mêvanê min e. Silav bo te kekê Nîzar. Kek Nîzar ji aliyekî ve hem êrîşên li dijî hêzên hevpeymanan gelek zêde bûne dema dawî de, hem jî êrîşê li dijî HSD hem ji aliyê hêzên navxweyî hem jî ji aliyê DAIŞ'ê ve. Yanî tu bi çi ve girêdê dê zêdebûna van êrîşan? Silav û rêz. Jixwe ev rûdawên ku îro rojane bi zêde dibin li deverê ew jî girêdayî ne bi wî şerê mezin yê ku îro yanî li xerbê ve heta wekû vê kêlîkê bi rê ve diçê û ew transporta wî şerî jî û anîna wê li deverê dembêjin Hinekî dûrî em bêjin sînorê Ewropa bikin, hinekî dûrî sînorê Xerbê bikin û bêna wê devera me. Di wir de jî niha ku tişta çêdibe îro li Şerq El Ewsedê ji xwe em bibînin ew şer berdewam e û di alîkî de jî em bêjin ew tiştê hêzên çekdarê bi Îranê ve girêdayî yanî hinekî wa hewla din de xelkê xwe qana bikin de em bêjin kesên ku bi wa ve girêdayî qana bikin û em bêjin mezacê erebî û îslamî îro bêne wî alî ve em di cengê de ne û va em şer dikin, şerê Emerîka dikin, şerê Cihûwa dikin. Ev jî dikeve wê warê de ku îro ro bi ro ve êrîşê xwe zêde dikin li deverê çi em bêjin seranserî her du dewletên Sûrî û Iraqê bibin û bi taybet jî hebûna hêzê Emerîkî li va her du dewlete û em karin bêjin hê jî bi taybet hebûna hêzên Emerîkî li ser sînorê Her du dewleta û ya dî jî em bêjin ew hebûna Emrîkî îro di di wa xalên xwe yê serbazî de çi em bêjin li li Eyn El Esed bê çi li aliyê Iraqê bê çi em bêjin ser sînorê Sûrî û Iraqê bê û dawî jî ew pêşketineke ku yekemcar bû belkî wilo bi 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 cegerekî ew hêrîşî wa li ser sefareta Emrîkî ya sîmbolîk em bêjin wekû hebûneke siyasî û eskerî Emrîkî li deverê de bi mezinbûna xwe. Di baweriya min de yenî ev tiştê ku çêdibin tiştna cihê seknê ne. Di wê derê de jî ez di wê baweriyê de me yenî tenê dikevê wî mezacî de ew mezacê ku pê xelkê xwe pê Qane bikin ne ew êrîş ne em bêjin wilo gelekî cedî ne ku şer ne wilo mezin bêhtir bêne nêzîkî deverê bikin di va rojê ku werê de. Yanî şerê ku îro dibe niha îro li ser devera Xezzayê dibe ew jî şerekî ji xwe baş û diyar e em bêjin di navbera Îranî û dewleta Îsraîl de ye. Di wê derê de jî yanî em baş bêne ziman di wê baweriyê de me ku îro ew şerê li wê deverê jî dibe yanî tenê xelkê Xezzayê, xelkê Filistîn bi rastî jî wekû bûne wekû wekû zehiyekê li deverê ji ber em bêne ziman Îro di vê gavê de tişta ku tê guftogurin ew jî ye ew e ku merhela piştî Xezzayê ser asteke navdewletî tê guftogokirin ne merhela îro em bêjin şer û ka wê gihê çi aliyê dî. Kekê Nîzar yanî agahdariyên me ji deverê ku em werdigirin taybetî ji Bakur Rojhilatê Sûriyê ji Rojavayê Kurdistanê her wiha berpirsiyarên hem rêvebiriya xweser hem jî Berpirsyarên civatî jî li Rojavayê Kurdistanê dibêjin ku çalakiyên hêzên girêdayî Îranê li deverê gelek çalaktir bûne, gelek aktîftir bûne. Xwendina te ji rewşê re çi ye kekê Nîzar? Belê kak Cemal, a niha yanî ku em bêne ziman hebûna xalên serbaziyê Emêrkî li deverê û bi taybet li Sûriyeyê, jimara wan ji xalên serbaziyê Emrîkî û hevpeymaniya navdewletî û û Tirkî jî zêdetir e. Fe di vir de ew hebûna wa û bi taybet li ser sînorê Tirkiye û ser sînorê Iraqê û Sûriye di wê de hişt ku em bêjin Hevkarîk bê ji şerê ku îro li Xezayê û Îsraîl tê kirin û bi tekîd jî ew wê bê kevê wî watî de ku fişarek li ser hêza Amerîkî, hişarek li ser siyaset û hebûna Amerîkî li deverê de em bêjin hinekî bandora şer. Werê sivikkirin li wî alî û li alîkî dî jî em bêne ziman, yanî ew jî ew e ku wekû mesajine siyasî ji hevdu re dişînin, ji Amerîka re dişînin û heta vê yekê em bêjin tu jî wekû dîrekt neketî şer de û em jî wekû Îraniya xwe na em nakevine vî şerê hinê de. Yanî hinekî wekû em bêjin muhadene heye di vî aliyê hinê de, lê zêdekirina va êrîşa jî dikeve wî watî de em bêjin mesajên Siyasî siyasî ne bêhtir ji Amerîka re têne şiyandin Ew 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 mesajê didin kekê Nîzar ew mesajê didin ew çalakiyê dikin dikarin fişarekê li Amerîka bikin ango ku ji Rojavayê Kurdistanê vekişê? Ev pirseke gelekî giring e kak Cemal. Li vir de ya ku berî wê em bêne ziman ew fişar in di wa mesajê ku îro dişiyênê de Em ji bîr nekin ji salekê û vir de hebûna Emrîkiya li deverê zêdetir bû. Bi taybet jî belkî projek hebû me teva ser ragihandinê behsê dikir ew proje li ser sînorê em bêjin Sûrî û Iraqê û Urdunê bihêzkirina hêza Emrîkî li deverê ew jî di baweriya min de belkî planek hebû heta weke niha ev şerê ku hate transportkirin li deverê belkî bû Em bêjin astengî jê re ku ew plan bi rê ve herin. Lê di baweriya min de ev êrîşê ku çê dikin wê nehêlin ku Emrîkî di vî wextê hinê de wilo bi wê ew ê planê xwe vegerênin û hêzên xwe çi li Iraqê û çi bi taybet li Sûriya kêm bikin. Ez bawer nakim di vî demî de kêm bikin. Na di demê werî de belkî wextê sekinandinek çêbû, di wî demî de mumkin e stratejiyên û planine nû werine danîtin û hingî ew jî biryar dimêne ser Emrêkiya lê ez tekez dikim niha di vî wextî de ne dibe war di wî warê de ye ku Emrêkî hebûna xwe li seranserî Sûrî û xeyrî Sûrî kêm bike û hêzê xwe bikişêne. Belê. Spasiya te dikim kekê Nîzar Mûsa ji Viyanna Nemsa Dilgelma.